Beşa yekemîn. Destpêk. Em pê dizanin ku Karl Marx bi berhema xwe Kapîtalê xwestiye felsefeya Hegel a serberjêr rast bike û wê li ser lingên wê bide sekinandin. Ji bo vê yekê jî ji fikriyata demê ji du aliyan ve sûd wergirtiye. Berê pêşî di çarçoveya teoriya berridînê ya Darwîn de xwestiye teoriya civakî ya li ser xeteke rast bi pêş de dikeve pêş bixe. Ji rehên sereke ku baskê materyalîstê felsefeya pozîtîvîst xwe dispêrê yê pêşî ev e. Ji Hegel jî di bin têgîna nasînê de diyalektîk girtiye û di dîrokê de vê diyalektîkê rê li ber teoriya dewleta herî bi qabîliyet û homojen vekiriye. Ji dualîteya efendî-kole daye rê, rola efendî daye kole yanî karker û bi vî awayî yeqîn kiriye ku felsefeya xwe qaşo li ser lingan sekinandiye. Bi vî awayî ji dil bawer kiriye ku di bin navê diyalektîka materyalîzmê de bi çepgiriyeke hegelwarî ketiye ser rêya heqîqetê yanî zanista civakî ava kiriye û qet nebe di vî warî de destpêkeke cidî kiriye. Sûdwergirtina wî ji sosyalîzma Fransayê û polîtîka ekonomiya Îngilîzan jî bi roleke talî rabûne. Pêşketina diyalektîkî wê paşê van her du diyardeyan zelal bike ku sosyalîzma Fransî komargeriyeke laîk a zêde ye, polîtîka ekonomiya Îngilîzan jî tê maneya ferdparêziya lîberal a kapîtalîst. Felsefeya Hegel girîng e û hê jî aktuelbûna xwe diparêze. Ya rastî weke felsefeya şêweya hêz û daneheva kapîtalîst li ast û qonaxa herî bilind e. Ev gotina dawî ya sîstemê ye. Paşê yên li ser navê felsefeya çepgir û rastgiran têne kirin ji propaganda û bernameyên xebatê yên berfireh û hûr û kûr wêdetir naçin. Her cure îdeolojiyên marksîzm, lîberalîzm û konservatîzmê jî di nava vê de ne. Fîlozof Nietzsche ekoleke cihê ye. Li gorî qenaeta min a şexsî, li dijî ewrên reş û tarî yên sîstema kapîtalîst, Nietzsche hewar û qêrîneke rastî ya serhildanê ye. Ne gihîştiye û nebûye sîstemeke azadiyê û ji vê yekê dûr e. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn, ekola felsefeyê ya Fransî bi vê wezîfeyê rabûye, xwe lê ceribandiye, lê serketina wê bi sînor çêbûye. Hê jî wezîfeyeke bingehîn û rojane ya îdeolojîk e ku mirov Hegel fêm bike û ji Hegelparêziyê hesab bipirse. Tevî sûdwergirtina ji Nietzsche û ekola Fransî, hewcedarî bi xebatên hê afirîner ên felsefeyê hene. Di şexsê Napolyon de desthilatdariya xwe xistiye rengê dewleta netewe, Hegel hewl daye wê weke dawiya dîroka siyasî binav bike. Bi îfadeyên sergirtî xwestiye bêje ku Xwedê weke dewleta netewe bi nasnameya Napolyon daketiye ser rûyê erdê, bi vî awayî hem bûye mirov yan jî ji mirov pêk tê, hem jî miriye ango bi mirovbûnê miriye. Ev tez, îdayên girîng in. Hewce dike ku ji nû ve û bi girîngî di ber çavan re bêne derbaskirin û ravekirin. Xebata sereke ya Hegel kirî ew e ku gotin û îfadeyên çanda madî û manewî ya heta dema wî hatî bi rêk û pêk dane ser hev û senteza wan kiriye. Dema 1800 î kevirê çarqozî yê felsefeya dewleta netewe ya vê xebatê û temamkirina vê kuliyatê îfade dike. Ev dîrok di heman demê de dîroka vebirî ya hegemonya rojava ya kapîtalîst e. Fenomena jê re şoreşa pîşesaziyê tê gotin jî mora vê dîrokê lê heye. Di navberê re nêzî 200 salan derbas bûne. Hegemonya şaristaniya Ewropayê xwe amade dike serdema fînansê ku sêyemîn pêla mezin a globalbûnê ye bi krîzeke global li pey xwe bihêle. Hegemonya kapîtalîst a di nava xwe de tê dabeşkirin û jê re tê gotin kapîtalîzma bazirganiyê û mîtîngerî, kapîtalîzma pîşesaziyê û emperyalîzmê, kapîtalîzma fînansê û globalîzm di qadên îfadeyê yên madî û manewî yên Hegel de êdî dema wan hatiye li dawiyê bêne hiştin. Di salên dawî yên du hezarî de krîzên çavkaniya xwe fînans in, îflasa avahiya kapîtalîzmê îfade dikin. Ji bo ev yek pêk bê ya kêm têkoşîna pratîk siyasî û xebatên felsefeyê yên antî-Hegelîst in. Ez çalakî û rexneyên dîroka 200 salên dawî li çanda madî û manewî ya şaristaniya navendî ya 5000 salî kirî ti carî biçûk nabînim. Her cure sosyalîzm, anarşîzm û berxwedanên çandî jî di nava vê de ne. Her wiha ekolên femînîst û ekolojîk ên demên dawî jî wekî din gavavêtinên hêjayî qalkirinê ne. Lê dîsa jî eger rejîma talanê ya ji parçeyên kaxizan hatibe pêkanîn, bi awayekî di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin tevahiya nebatan, heywanan, mirovan û heta atmosfer xistibe tehlûkeyê û li ser jiyanê weke ewrên reş û tarî ji xwe piştrast hukmê xwe bi cî tîne, ev yek piştrast dike ku di bereyê dijber de kêmasî û şaşiyên cidî hene. Di dîroka mirovatiyê de ti dem ji mêtînkarî û zordestiyê re ev çend kêrhatî nehatiye kirin. Çanda Rojhilata Navîn a ketiye bin hegemonya şaristaniya Ewropayê ya 200 salên dawî pêş ketiye, ji îflasê jî wêdetir li ser xeta întiharê ye. Ev gotineke nepixandî nîne. Ji Hindistan, Çîn û Afganistanê heta bi peravên Okyanûsa Atlasê li qadên di bin bandora vê çandê de rojane çalakiyên întiharê pêk tên û ev yek jî rastiyek e. Ji piranî û hindikayiya çalakiyan wêdetir, analîzkirina çanda di hîmê wan de wê karibe rave bike çi dibe diqewime. Ravekirinên çandî, kevneşopî û daxuyaniyên oryantalîst ên şaristaniya Rojava xwediyê wê hêzê nînin ku vê krîz û diyardeya întiharê rave bikin. Jixwe ew bi xwe hem sedem û hem encamên vê krîz û întiharê ne. Bi vê rolê radibin û parçeyekî sedem û encamê ne. Ji Îmamê Xezalî ve alema jê re Îslam tê gotin, li gorî min ev biwêj bi armanca propagandayê ye, felsefe terikandiye. Li beramberî vê heta roja me ya îro bi giranî li ser dewleta despotîk sekiniye, bi şerên desteserkirina nirxên zêde yên civakî di warê zevtkirina civakan, îmhakirin û rêvebirina wan de bê hejmar fenomen çêbûne. Wexta Hegel felsefeya xwe ya dewletê pêş de bir, ji dewleta bajêra Grek heta bi dewleta netewe ya Napolyon, avahî û fikrên siyasî desthilatdarî yên çêbûne û derbas bûne esas girtine. Li Rojhilata Navîn ji bo pêşdebirina felsefeya dewletê li şûna dewleta bajêra Grek bi dewleta bajêra Urukê dest pê kirin ji aliyê rêbazê ve rastir e. Beşekî pir hindik ji destana Qral Xwedayê Pêşî Gilgamêş û Xwedawenda bajarê Urukê Înanayê ez bi ber cazîbeya xwe xistime. Felsefeya Sokrates û Arîsto ji bo rizgarkirina dewleta bajêr a Atînayê têrê nake fenomenên hiyararşî û desthilatdariyê rave bike. Felsefeya Hegel tevî ku kulliyateke bi heybet e, bi tenê karîbû ji bo derketina dewleta netewe rê veke. Efendiyên esas ên dewleta netewe kapîtalîst in û dewleta netewe zarokê wan ê rastî ye. Kapîtalîst bi xwe jî îdî dewleta netewe weke astengekê dibînin û dixwazin li pey xwe bihêlin. Ev pratîka wan jî kêmasiya di vî warî de piştrast dike. Karl Marx hê ji destpêkê ve li kêmasiyên Hegel ên di warê ravekirina felsefeya dewlet û hiqûqê de hayil bû û ev yek bê guman girîng û erênî ye. Lê bersiva wî da vê kêmasiyê jî mirov dikare weke kêmasiya kêmasiyê bi nav bike û ev mirov difikirîne û ya divê mirov jê dersê bigire ev bi xwe ye. Bi vê bersivê ji Hegel nabihure wî dewam dike. Di dualîteya efendî-kole de, kole dike efendî û wî bêefendî dike, ev jî weke sosyalîzm û komûnîzmê tê nirxandin. Di vê çareseriyê de civakeke çîn tê de nîne xuya dike û di hedefa wê de civakeke tê de mêtînkarî nîne heye. Wer xuya dike. Lê wexta were pirsîn wê ev yek bi kîjan amûran pêk bê, bersiv ji dewleteke hê bi plan û rasyonel a kapîtalîzmê wêdetir tiştekî din nîne. Ev kapîtalîzmeke welê kolektîf e ku ji sosyalîzma fîrewnan zêdetir paşverû û rizîner e. Çi parêzvanên marksîzmê çi jî rexnegirên wê, tevî ku xwe weke elameyan dibînin jî bêyî ku şerm bikin hê jî tewşomewşo û bêhurmet dipeyivin. Di serî de ezmûnên sosyalîzma pêkhatî ya Sovyet û Çînê di pratîkê de du sedemên girîng hatin piştrastkirin û wexta mirov rastî van encaman tê fêm dike. Ya yekemîn avakirina teoriya ked-nirx bi awayekî pozîtîvîst e. Ji bo karkerekî dema xebata wî ya rojane weke pîvana nirxa rastî ya keda wî tê qebûlkirin. Karkerekî bi vî rengî çi dîrokî û çi jî civakî nîne. Fenomena jê re karker tê gotin mirovekî pêkhatî nîne. Ya rastî weke tê gotin ango wekî di Kapîtalê de hatiye binavkirin pêk nehatiye. Mirov an jî ferdekî bi vî awayî çênebûye. Eger ferd civakî ye, wê wextê ti carî karkerê di kapîtalê de pêk nayê. Ji bo teoriya ked-nirx a Marx rastiyê îfade bike, divê pêşî ferd ji civakbûnê derkeve. Bi tevahî lêkolînên civaknasiyê yên heta niha hatine kirin piştrast dikin ku ferd ti carî bê civak nikare çêbibe. Civaknasiyê ev yek bi zêdeyî piştrast kiriye. Ji dubarekirina vê rastiya besît gelekî hêrs dibim. Eger ferd civakî be û ji ber ku civakî ye jî dîrokî ye, hingî pîvandina ked nirx mimkun nîne. Lewma mirov nikare bipîve ka civakbûyîn di kîjan dîrokê de û bi keda kê ya kumulatîf hatiye avakirin. Civak bi keda daweriviye hinavên wê hatiye avakirin, lewma ji aliyê çawatî û çendayetiyê ve Ango kurt û kurmancî pîvandin û wezinandina wan bê îmkan dibe. Bê guman civak bi kedên ferdî yên ti carî nayên pîvan, misêwa bi civakbûnê pêk tê û ew jî beşek vê keda bi ser hev de kombûyî û bi sazîbûyî dide ferdekî xwe weke mînak dide karkerekî û bi vê yekê wî dike mirov. Di serî de saziya malbatê ne bi tenê keda di malzarokê de, ne keda ji bo mezinkirina zarok û heta pêvajoya dîrokî ya nivîskî têrê nakin ku karibin buhayê vê keda cemidî destnîşan bikin. Eger bi rastî em pîvaneke adil a kedê dixwazin, hingî divê em bi tevahî serhatiya civakî ya cinsê mirov tevlî vî nirxî bikin. Nuqteya min matmayî dihêle ev e. Di serî de Marx ev çend fîlozofên xwe alîgirê kedê didîtin û milîtanên kedê çawa bû ku nikarîbûn vê rastiya hêsan bikin dabaşa fikrê. Her çend hin caran kirin jî çawa nikarîbûn encameke bi kok û adil jê derxin. Mirov dikare bi hêsanî ispat bike ku keda dayikekê 40 carî ji heqdesta karkerekî binirxtir e. Dîrok, felsefe, dîn, huner û zanista ku ew karkerê ferd aniye dinê, em ê çawa para heqdestê wan hesab bikin û bidin? Ma qey dibe ku em bibêjin xwediyên wan mirine û em xwe ji navê derxin? Gotina xwediyên kedê namirin bi her halî yek ji prensîbên bingehîn ê sosyalîzmê ye. Naxwe pirsa karker û heqdestê wî li ber rohniya vê binavkirin û danasînê jî ji vegotineke mîtolojîk û wêdetir tiştekî din nîne. Ji ber vê yekê mirov felsefeya pozîtîvîst bi rewşa wê ya diyardetiya çor weke metafizîka pûç şîrove bike wê vegotineke herî zêde nêzî heqîqetê be. Di vê kategoriyê de divê civaknasiya pozîtîvîst a marksîst bi xurtî bê rexnekirin û rexne lê bê girtin. Di vê mijarê de rola bingehîn a exlaqê civakê jî tê pêşiya me. Exlaq her tim weke pîvaneke civakî bi normên xwe yên qenc û xirab ji bo keda nekeve ber pîvana civakî bi rola qentera dadê rabûye. Ya rastî jî ev e. Di teoriya exlaq de pozîsyona marksîzmê bi sînor e û ev yek jî bi têgihiştina wê ya ked nirx û heqdestî ve ji nêz ve têkildar e. Sosyalîzma pêkhatî bi hêsanî ji hev de ket û di vê de rola exlaq girîng e. Di hîmê wê de exlaq kêm bû û ev yek di hilweşîna wê de diyarker bû. Ji lewra jî mirov ji hevdeketina wê dikare bi hêsanî fêm bike û mirov dikare vê yekê weke hêmanekî girîng ê rexneyê bibîne. Rizgarkirina civakê ji kapîtalîzmê bi sendîkavanî û partîgiriya dewletê nabe, divê mirov bi girîngî destnîşan bike ku bi civaka polîtîk û exlaqî mirov dikare li ber kapîtalîzmê rabe û bisekine. Çi weke pirtûk Kapîtal çi jî weke sîstem kapîtalîzm, duyemîn çewtî û şaşiyên di derbarê binavkirinên wan de li ser desthilatdarî, hiyerarşî, ango derbarê têkilîdanîneke rast a diyalektîkî di navbera daneheva nirxê zêde û zorê de ye. Bi tevahî çavdêriyên di derbarê civaka dîrokî de, ji bilî pêdiviyên mecbûrî di danehevên zêde yên civakî de rola zorê weke diyarker nîşan didin. Maye, danehev û berhemeke zêde ya civakî ya tê de zor tune be nîne. Di binê tevahiya sedemên avabûna desthilatdarî û hiyerarşiyan de desteserkirina danehevên civakî heye. Bi tevahî şêweyên avabûna desthilatdariyan yekser an jî neyekser têkiliya xwe bi danehevên civakî re heye. Eger em bi awayekî hê mucered bînin ziman, em ê bibêjin, piraniya desthilatdarî û hiyerarşiyan keda civakî ya zêde ketiye ser hev îfade dike. Nabe ku mirov desthilatdariyê ji keda civakî ya zêde ketiye ser hev û bi sazî bûye bişo. Hê ji dema nêçîrvanî û berhevkirina nebatan û vir ve, zilamê bi hêz û xasûk di serî de jin, çavê xwe berda nirxên encama hewdanên komên klanan û ji wir jî weke rêxistina zorê ya kapîtalîst dewleta netewe bi gewde bû ku berhemên zêde yên civakî yên pêşketî desteser kirin, ew roj ev roj e, ti danehev di wê hêzê de nîne ji desthilatdariyê şuştî pêk bê. Pêvajoya şaristaniya navendî ya 5000 salî bi xwe daneheveke civakî ya bi sazîbûyî û zêde ketiye ser hev e. Ev daneheveke civakî ye ku para bêhtir bi şerên di asta hovîtiyê de bi saziyên hêzê û dewletan hatiye rêvebirin. Hin sosyalîstên akademîk dibêjin, li derveyî dewletê şêweyê hilberîna pêşî ya xwedispêre bazarê ya bi destayîna hev a karker-patron bi riza xwe dikin, ev îfade dereweke mezin e, propaganda ye û bi vê jî payê din kapîtalîzmê. Şêweyekî bi vî rengî yê hilberînê nîne. Bereva jî, di dîrokê de sîstema ku şêwazê danehevê û berhemê zêde li ser hîmê herî pêşketî û bi sazîbûyî yê zorê kirî kapîtalîzm e. Bila tevahiya dîrokê hûr û kûr bê kolan, wê bê dîtin ji berhemên zêde yên civakî yên pêşî yên Sumerî û Misriyan heta danehevên civakî yên xwedispêrên pîşesazî û bazirganiyê her tim di bin kontrol û îcrayeke rêveberiyê ya bi rêk û pêk a desthilatdarî û hiyarşiyê de bûn. Li deverên ku amûrên zorê li ser kar nebin, faîz jî çênabe ango bi pereyan bi destxistina pereyan û mirov dikare bi hêsanî weke rastiya civakî li vê hayl be. Ji lewra jî mirov dikare dîrokê weke rastiyeke bênavber û xwedîdanehev bi her qada civakî ve zincîrwarî girêdayî bi nav bike. Tevî ku dîroka kapîtalîzmê di vê mijarê de rastiyeke herî zêde tê zanîn îfade dike jî, piraniya gotinên kapîtal ji vegotinên mîtolojîk ên bi berevajîkirinên bi zanebûn hatine hûnandin û ji propagandayê wêdetir tiştekî din nînin. Mirov ji niyeta baş a Marks û Marksîstan nikare şik û gumanê bike. Lê belê weke dewleta kapîtalîzmê avakirinên wan ên dewlet desthilatdariyê û ked nirxê ji kapîtalîzma lîberal zêdetir ji sîstemê re xizmet kiriye. Ezmûnên Çîn û Rûsya Sovyetê bi tena serê xwe ji bo piştrastkirina vê rastiyê bes in. Hegelparêziya rastgir dewletên netewe yên Ewropa û Alman ava kirin. Hegelparêziya çepgir jî di serî de Rûsya Sovyetê û Çîn dewletokên netewe yên dewrûberê ava kirin. Eger di encamê de her du jî bi dewletdariya neteweya kapîtalîzmê re bûne yek, bi her halî di vê mijarê de şaxê bi felsefeya Hegelyanî ya dihîmê meseleyê de wê neyê înkarkirin. Her çiqasî gelekî hejiya be jî ya rojane diqewime jî felsefeya dewletê ya Hegel e. Di serî de anarşîzm, rexneyên ekolojîk û femînîst ên li vê sîstema weke modernîteya kapîtalîst tê binavkirin gelekî girîng in. Lê divê mirov fêm bike ku rexneyên wan jî ji yên çîna navîn a bajarê di buhran û pêxîrtengiyê de nebihuriye. Ez dema li ser krîza civak û dewleta li Rojhilata Navîn rawestim, ez gelekî îhtîmamê nîşan didim ku bi giştî şaşiyên rexne û berxwedanên 5000 salî û bi taybetî yên 500 û 200 salî dubare nekim. Em neçar in ku vê îhtîmamê nîşan bidin. Di vê mijarê de ne ji bo paşerojê, zêdetir qîmet pê didim ku ji bo rêwresma rabihurî bijîm. Dîrok herî zêde ji bo vê zanist û felsefeyeke hewce ye. Dîrok behsa miriyan dike, lê ji bo jiyaneke mirovane behsa wan dike. Divê baş were zanîn ku yên li dîrokê serwext nebûyî jiyana wan a civakî ti maneyê îfade nake. Ji lewra divê neyê jibîrkirin ku mirov çiqasî li dîrokê serwext bibe, ev yekê ewqasî bersiva jiyaneke civakî ya manedar bide. Bêguman ne bi tenê ev, serwextbûna li dîrokê di jiyanê de bi qasî maneyê çiqasî weke avahiyên çandî û madî bi cih bê, mirovê karibe hêjabûna jiyana civakî jî îfade bike. Bêguman karekî zehmet e ku mirov hem ji Hegel û hem jî ji Karl Marx bibihure, çanda Rojhilata Navîn, krîza civak û dewleta rojane analîz bike. Li dijî ezmûna hegemonya kapîtalîst a 200 salên dawî li ser herêmê, hem ji derve hem jî ji hundir ve gelek berxwedan û rexne hatin kirin. Aliyê hevpar ê van berxwedanan ew e ku bi ser neketin. Ji îslama hişk heta bi ya nerm, ji komunîstê wê heta bi miletgirê wê, ji lîberalê wê heta bi muhafazakarê wê hêzên cûr bi cûr dîroka herêmê û rewşa rojane analîz dikin û dixwazin sîstemê ava bikin lê ji serketina vî karî dûr in. Bi xebatên oryantalîst ên ji şaristaniya Ewropayê vediguhêzin, dixwazin berjewendî û ber dilê her kom û beşên ji dîrokê mayî xweş bikin, lê bi van veguhestinan ne karîbûn sentezeke felsefî ne jî karîbûn teorî û pêşketineke siyasî ya serketî û azad pêk bînin. Di çarçoveya maneya van berxwedan û rexneyan de pêşdebirina sîstematîka şaristaniya demokratîk xwe weke rêya rast a heqîqetê ferz dike. Ez yeqîn dikim ku her sê cildên pêşî yên parêznameya min ber û îstiqameta hewcedariya me pê heye nîşan daye. Di vê beşa parêznameyê de ya ez bikim ew e ku ez li ser rewşa berçava Rojhilata Navîn zêdetir biponijim, nexasim jî ez ê di warê dîrokî de giraniya xwe bidim ser çareseriyê. Ji lewra jî min hewcedarî bi gerdûnbûna dîrokê dît. Ji bo mirov li herêmê serwext bibe û fêm bike, çareseriya gerdûnî şert e. Ji xwe bi qasî dîroka 5000 salî ya şaristaniya navendî ya dîroka gerdûnî herî kêm bi qasî wê girîng herêmê xwe bi serdema neolotîkê ya 10,000 salî xwedî kiriye û ev yek jî statu û girîngiya herêmê xurttir û balkêştir dike. Rojhilata Navîn herî kêm bi qasî Ewropayê di çareserkirina pirsgirêkên global û sentezên nû yên şaristaniyê de xwediyê giraniyekê ye. Hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di salên du hezarî de projeya Rojhilata Navîn yek alî xwest pêş de bibe, lê têra xwe derket holê ku ev proje wê yekalî kêrhatî nebe. Dibe ku Rojhilat û Başûr-Rojhilatê Asyayê tevî Başûrê Amerîkayê bi sîstemê re bi yek bin. Lê divê mirov li bendê nebe ku herêma bi rola şaristaniya navendî ya dîrokî rabûye bi hêsanî bi sîstemê re bi yek be. Bi temamî qutbûneke ji sîstemê jî muhtemel nîne. Ji xwe xisleta şaristaniyan a bi tevahî yekbûn û qutbûnê bi sînor e. Hewldanên ji bo avakirina sîstemê wê ji avakirina li girava Grolandê wêdetir xwediyê tu rolê nebe. Şaristaniya demokratîk hem weke rêûresmeke dîrokî hem jî di nava şertên kûrbûna krîza rojane de alternatîfek e ku wê her biçe girîngiya xwe bide hiskirin. Di çarçoveya dewleta netewe de ji nû ve avakirin di wê karakterê de ye ku wê krîzê kûrtir bike. Rastiya çandî ya herêmê hem di qadên madî û hem jî di qadên manewî de bi dewleta netewe re di nava nakokiya diyalektîkî de ye û ev nakokiya kûr dibe mîna volkanê dikeve nava hereketê çalak dibe. Çi şîrketên kapîtalîst çi jî dewletokên netewe bi qasî mîrektiyên herêmî yên di dîrokê de bi hezaran ji wan çêbûn û bi hezarên salan dewam kirin nikarin bi roleke çareserker rabin. Li şûna ku ji pirsgirêkên civakî re bersiveke wan hebe, bi gavavêtinên xwe yên pratîk û îdeolojîk pirsgirêkan hem zêde hem jî pir dikin. Li Rojhilata Navîn her sîstema ku wê şansê wê çareseriyê hebe, pêşî divê bi miletgirî, cinsiyetparêzî, dîndariya siyasî û zanistiya pozîtîvîst re bikeve nava hesabpirsîneke îdeolojîk û bi awayekî serketî ava bike û bimeşîne. Li ser dika siyasetê ya pratîk jî divê bi awayekî dewlemend cih bide xebatên civakî yên demokratîk ên bi navenda dewletê ve nînin. Ez behsa civaka sivîl a nava wê pûç nakim. Divê têgihîştina çanda rastî ya demokratîk a herêmê weke pêdiviyeke mîna nan, av û hewayê bê fêmkirin û pêşdebirin. Erk û wezîfeya pêşî ya divê serketî were bicîhanîn ew e ku mirov xwe ji ferdê bi navenda çanda dewlet û desthilatdariyê ve ku weke miqnatîzê dikişîne rizgar bike. Ev rêwresma hezarsalî li pêşiya çanda demokratîk kelemê herî girîng e. Divê duruşma me ya bingehîn ev be, Ti xebata civakî bi qasî xebatên civaka demokratîk hêja û bi xwestek nabin. Di vê cilda parêznameya min de piştî destpêkê di beşa duyemîn de dîroka gerdûnî û Rojhilata Navîn didim ber hevdu. Rastiyên herêmê yên civakî, jeolojîk û biyolojîk di zik hev de digirim dest û li ser disekinim. Maneya dîroka gerdûnî û ravekirina wê ya ji bo herêmê bi awayekî şematîk tê destnîşankirin. Ez hewl didim serdema neolotîk û derbasbûna şaristaniyê tevî têkiliya di navbera wan de rola hegemonîka şaristaniya navendî li herêmê manedar bikim. Di beşa pêncemîn de ez li ser daneheva kapîtalîst a serketin bi destxistî disekinim û weke hêzeke nû ya hegemonîk çûna wê ya peravên rojava yên Ewropayê û rola wê ya dîrokî hûr dikolim. Paşvemayîna şaristaniya Rojhilata Navîn û pirsgirêkên civakî yên timî di asta krîzê de mayî têne guftûgokirin. Mezinbûna hegemonîka Ewropayê bandoreke şok li ser derdorên xwe weke civaka îslamî dinirxînin dike. Têkiliya tevgerên îslamî ji nû ve bi modernîteya kapîtalîst re mijareke girîng a guftûgoyê ye. Kapîtalîzm weke sîstemeke karê, misêwa û timî tengavî û pêxîrtengiyê diafirîne, hem weke dewlet û hem jî weke saziya ekonomîk li şûna bibe çavkaniya çareseriyê dibe çavkaniya pirsgirêkan û ev yek jî dihêle ku li herêmê krîzên dewlet û civakê di zik hev de çêbibin. Întiharên çalakî û îdeolojîk di vê çarçoveyê de têne nirxandin. Di beşa şeşemîn de şaristaniya demokratîk weke alternatîfa çareseriyê rola wê ya di dîrokê de û rola wê ya îro tê guftûgokirin. Tevî mîrasa çandî ya dîrokî, destketiyên demokratîk ên şaristaniya Ewropayê ji bo ji nû ve avakirina şaristaniya demokratîk weke îdeolojîk û polîtîk têne nirxandin. Konfederalîzma demokratîk, civaka exlaqî û polîtîk, pergaleke aboriyê ya navenda wê jin û ekolojî weke saziyên çareseriyê yên girîng têne pêşkêşkirin. Beşa encamê bi xulaseyeke kurt ji bo têkilîdanîna bi mijara pişt re bi rola pirekê radibe.